Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilmanan! Mîvanê me bi qedr û qîmet hat. Em jî qedr û qîmetekê pîdin. Mîvanê me çira va mehê rûcî bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala. Le'enno Quran tê de daketî. Quran tê de daket loma qedr û qîmetî wê mehê di ser mehan re gişkî ye. Cibrîl Quran daxist bû melaîkê ser melaîkan re gişkî. Quran dakete ser Muhammed aleyhi selatu weselam bû nebî ser enbîyaan re gişkî ji kerametê Quranê. Va jî meha Quranê ye, meha rojî ye gelê misilmanan. Em qedr û qîmetekê pêdin meha rehmê ye. Meha ku însan xwe ji arî cehenimê tê da jê xelas ke, meha ku însan xwe ber ve Rebbî xwe bide. Xwedê Teala di Quranê Ezîm da me re dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qeblikum leallekum tetteqûn. Xwedê Teala gelê misilmanan di vê ayetê de me re dibêje, Ya êhane îman bi Xwedê û pêxember anîn. Ew ser rê pêxember re aleyhîsselâtu wesselam çûn meşiyan. Rojî ser we ferz e. Bîna ku berî ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam me li ser wan ferz kir, me ser îhana îmanê bi Xwedê û pêxember û bi axiretê û bi Muhammed aleyhî selatu weselam îmanê pê dikin, îna dikin axiret hê, îna dikin hesab hê, îna dikin cinnet û cehenime hê ser wan jî ferz e. Însan jî pir nabe qismetê xwe. Însanî pir înkar dike bes Xwedê Teala dibê ya eyyuhellezîne amenû hinek grûp hinek însan xesis dike wan êhane ji pêxember hez dikin ji Xwedê hez dikin îmana we bi axiretê heye ser we ferz e. Ser we ferz e. Leallekum tetteqûn, ferz kir ser we, belkî hûn vê emelê salih bikin, hûn rojê bigirin, hûn mabênî xwe û cehennemê dîwarekî lêkin bi emelê salih bi rojê gelê misilman. Rojî meha bi qedr û qîmet e gelê misilman. Wî heta pêxember eleyhî selatu weselam bi sehabiyan re got, Got meheke mubarek, meheke bi qedr û qîmet, şeveke tê de ji hezar mehî çêtir e. Li cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmet e. Xwedê Tealan ew meha ser we kirî ferz e. Şevî wê jî terawîhî wê jî kirî sinnet e. Şev meha va meha meha sebrê ye. Î sebir kê miqabilî wî emelî yanî ew emela sebir kir rûcî girt tîbûn û birçîbûn tehmûl kir qarşiyê wî emelê wî sebrê wî Xwedê Teala wê cinnetê pîdê ye. Sebir tiştekî pirrî mezin e gelê misilmanan. Tu wextê nefsê xwe dûre heramê dixî. Tu rojê digirî e'dayê canê te gişkî rojê digirin. Destê te, nigê te, çavê te, zimanê te gişkî bi rojê bira faydeyê nehfêl te bike rojê gelê misilmanan. Va meha Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje meha ku gune tê de af bibin. Meha ku eno tu bi xwe ber ve Xwedê Teala bidî. Meha ku tu xwe ji arê cehennemê xelas kî gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam di vê hedîsê re dibêje, Divê hinek jî însanan fitaran vekin. Birayî şexsek li cem te fitaran vekê. Ew însanek li cem te fitaran vekê, siwabê wî dikeve ser siwabê te, bes siwabê îhanî ku fitar li cem te vekirî jê kêm nabe gelê misilmanan. Hinek sehabî got ya Resûlallah divê fitareke xweş cem me tune bine enno hinek sehabî hebûn halî xwe yî feqîr bûn tiştek cem tune bû xurme tenê di malê de hebû. Pêxember aleyhî selatu weselam kî yekî li cem xwe fitar veke bi xurmakê bi kasak dew ew tasek av siwabê wî qasî erdê û ezmêne gelê misilman. Şehra meha rehmê ye gelê misilman. Pêşiyê xwe rehm e, ortê xwe mexfîret e, talê xwe ji arî cehenimê xelas dibî. Îtqun minen nar. Î dixwaze xwe ji arî cehenimê xelas ke wê îbadetan bike gelê misilman. Dibî heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibî, Îze caa şehru Remezan ku meha rojî hat. Futtihet ebwabul cenne qapî cinnetê gişkî vedibin. Qapî cehennemê têne girtin. Ya baxiyel xeyrî eqbil. Îhanî xêrê dixwaze were. Were vê mehê me'lûm, vê mehê bi qedr û qîmet, vê mehê ku şeytan gihatine girêdan, vê mehê ku qapî cenetê gî vebûn, ku qapî cehenemê gihatine girtin, ku di vê mehê de gunê te af nebin ke kî çax afê gelê misilmanan. Vê mehê ku rehmet gunê te niha af nebû. Ya baxiyel xeyrî eqbil, îhanî xêrê dixwaze, siwabê dixwaze, cenetê dixwaze were. Were qapî vekirîne, were ber ve Rebbê xwe were. Îhanî ya baxê şerî gunekar biterkîn qut ke. Gunê xwe biterkîn vê mehê de tobe bike. Defterê xwe nib Xwedê Teala re veke, îna xêran bike, gunan biterkî. Ber ve Rebbê xwe were gelê misilmanan. Va emela gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje gelê misilmanan. Men same Ramadan îmanen we îhtîsaben. Kî rojê bigire îmana xwe bi Xwedê Teala hey niyet e le'enno dibê înnemel e'malu binniyat emel bi niyet e. Hinek dibê wella em rojê bigirin belkî em zeîf bibin. Hinek dibê em rojê bigirin yalla em jinê qut bibin, cuxreyê qut bin. Bira niyetê te îmanen we îhtîsaben enno emrê Xwedê Teala ne em digirine. Û em dixwazin qarşî we cinnetê dixwazin loma em rojê digirine. Bira niyetê tê saxlem be ino sevî rizabûnê Xwedê Teala em digirine ku î werga bike Xwedê Teala dibê çi gunî wî hebe Xwedê Teala ne af dike gelê misilmanan. Rojî jî meha nimê şevê ye terawîh, qiyamul leyl. Nimê şevê tê de bikin, terawîhê xwe bikin. Em vê siwabê xwe jî mehrûm nekin gelê misilmanan. Heta di hedîsê qudsî de dibê Xwedê Teala dibê Kullu amel ibnî Ademe leh illa sewm fe innehu lî we ene eczî bih. Emelê binî Adem gij wî rê illa rojê ji min rê. Ez kê siwabê wî cihê pê dime. Ecrê wî cihê pê dime. Heta dibê hedîsê de dibê Es-siyamu cunneh ey wiqaye tu rojê digirî tu xwe dûre arî cehennemê dixî, dûre gunan dixî, dûre tiştê xerab dixî. Divê ku heger jî ku yek ji we rojî bû, meqeherin, teng mebin, şora mekin, dawê bi kesî re mekin. Hinek rojê dikin divê wellahî îro ez ê bi rojî me dûr em bikevin, ez siyê xwe xwe lemîştime, ez filan dikime. Rojî girt bira li te bêlî bê. Rûcî girt bira xoxî tey fere bê. Got kê dawê milet ra bikî, milet ra hesiz bikî, milet aciz bikî, vê rûcê Xwedê Teala ne mihtaca wê rûcê tê ye. Te rûcî girt, rûciyeke bi qedr û qîmet, rûciyeke bi heybet li ser te, rûciyeke ku te berva Xwedê Teala bidê, ne dûra Xwedê Teala bidê gelê misilmanan. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dê Xwedê Teala di hedîsê Qudsî de dibêje, Wellezî nefsu Muhammedin biyedih, Wî Xwedê ku nefsê min rihî min dest da. Ew binê xwe ji devê hindirî însanan tê li cem Xwedê Teala ji misk û emberê çêtir e. Ew binê xavê ku însanî wextê rojî binê xav ji hindirî de tê milet aciz dibe, rehesiz dibe, li cem Xwedê Teala ji binê misk û emberê çêtir e gelê misilmanan. Dibê însanî rojî di kêfxweşiyê xwe here ku wextê fitara ve dike, wextê dare huzûrî Rebbî xwe, siwabê wê, ecrî wê rojê ku Xwedê Teala didê kê gelê misilmanan. Va meha rojî ye, meha bi qedr û qîmet e, em jî qedr û qîmetekê pê din pê Xwedê Teala li gunê me giaf bike. Em jî qedr û qîmetekê pê din pê Xwedê Teala li gunê me giaf bike.